Sal li ser şoreş û krîza Sûrî û êş û azarên tevahiya Sûriyan re di nav wan de gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê derbas dibin. Bê ku şer û kuştin û revandin û koçberî û penaberî bi dawî werin. Tu çareserî heta niha ne ji Sûrî re û ne jî li Rojavayê Kurdistanê hatiye dîtin. Ev e nêzî du salan e jî danûstandinên kurdî-kurdî ji bo yekhelwîstî û yekrêziya kurdî wek destpêşxeriyeke Frensî dest pê kiriye. Lê her dem PYD'ê danûstandinan armanc dike û rê nade bi ser kevin. Di encama kiryar û binpêkirinên PYD'ê di dermafê serkirde, kadir û çalakvanên ENKS û partiyên wê, bi taybetî yên PDKS û astengkirina jiyana siyasî û civakî li ser gelê Kurd û tevgera Kurdî ev e demeke dirêj e, danûstandin hatine rawestandin. Gerentorê PNK'ê jî Mezlûm Kobanê heta niha nekariye sînorekê ji PYD'ê re deyne û herdem bêdengî hilbijartiye. Di encamê de egeriya têkçûna wan wê bibe zirareke mezin ji bo gelê Kurd û doza Kurdî li Sûriyê û çespandina mafê Kurdan di destûra Sûriyaya nû de. Hevdemê vê rewşê û van nakokiyan, gelek guhertinên siyasî û meydanî li ser xaka Rojavayê Kurdistan û Sûriyê bi giştî çêdibin. Wegeriya encamdana Tirkiyeyê ji operasyoneke leşkerî ya din re û li vû tevgera serkirdeyên pkk û PYD û hewlên rêkeftineke din bi rejîma Sûriyê re ji bo dubare radestkirina deverên Kurdî jê re, helwêstên cuda cuda jî ji aliyê rola Amerîka û Rûsya û di Rojavayê Kurdistanê de û hejmarek welatên din di nav wan de hin welatên Erebî derketiye holê. Hejmarek serkirdeyên PKK'ê jî dibêjin ku Amerîka doseya Sûriyeyê radestî Rûsya kiriye û Rûsya jî li ser daxwaza PYD û PKK'ê bi rola navbînkariyê di navbera PYD û rejîmê de radibe. Lê heta niha bi fermî ew rêkeftina nehênî nehatiye eşkerekirin û ragihandin. Derbarê danûstandinên Kurdî-Kurdî, roja dehê Mijdarê û di hevdîtinekê de li gel malpera Monîtor a Amerîkî, Gerentorê PNK'ê Mezlûm Kobanê rastiya kiryar û binpêkirinên PYD'ê veşart. Bi rova jî wê yekê, Tirkiye bi rêgirîkirina danûstandinên Kurdî-Kurdî tometbar kir û bi rova jî rastiyê jî got ku hin alî jî hene dixwazin mercan li ser danûstandinan deynin lê ya rast ew e, merc di nav wan de rawestandina destwerdana pkk û serbestberdana û diyarkirina çarenivîsa revandî û binçavkiriyên Kurd di zindanên PYD'ê de. Di destpêkê de ENKS'ê pêşkêş kiribûn û wî soza şopandin û çareserkirinê dabû, lê ne Kobanê û ne jî PYD'ê pabendî bi sozên xwe kirin. Her wiha got ku ew ê daxwaza lidarxistina kongrekê niştîmanî bikin da ku bi wan re li hev bikin, ji ber ku niha pêwîstî bi hilbijartinan heye û amaje kir ku armanc ew e hilbijartin li Rojavayê Kurdistan û deverên jêr kontrola Qesedê di her sê mehên pêşîn de yên sala 2022 an de werin kirin û zêdetir ji wê demê ew nema encamdana wan bi paş dixin. Girêdayî mijarê û ji alî xwe ve Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê roja nehê Mijdara 2021ê civînek li ser daxwaza Balyozê Amerîkî David Brownstein di riya online re encam da. Tê de behsa berdewamiya binpêkirinên PYD'ê di dermafê ENKS'ê de û revandin û girtina endam û alîgirên xwe û gefên ku li malbatên pêşmergeyên roj li Rojavayê Kurdistanê têne kirin ji aliyê PYD'ê ve kir. Balyozê Amerîkî David Brownstein tekezî li ser helwêsta welatê xwe ji bo berdewamiya hebûna leşkerî li Rojavayê Kurdistanê pêwîstiya vegera aramiyê li deverê kir. Her wiha tekezî li ser piştevaniya wan ji çareseriya siyasî re li Sûriyê li gorî biryarên navdewletî yên taybet bi çareseriya krîza Sûriyê û pabendbûna welatê xwe bi sponseriya danûstandinê di navbera ENKS û PNK'ê de kir û pabendbûna Amerîka bi belgenameya gerentiyan ya ku bi serkirdeyê Qesedê Mezlûm Kobanê re îmze kirî, pêwîstiya cîbicîkirina wê û piştre rûniştin li ser masa danûstandinan tekez kir û soza gotûbêjkirina van hemû dose û pirsgirêkan bi Qesedê re da û got jî ku şanda diplomasiya Amerîkî di nêzîktirîn dem de dê vegere deverê û wê kar li ser rakirina hemû astengiyên têne pêşiya danûstandinên Kurdî-Kurdî bike. Derbarê guhertina siyasî li Sûriyê û helwestên herêmî û navdewletî, Rojnameya Şerq El Ewsat di vê derbarê de roja duwazdehê Mijdarê belgenameyeke welatê Urdunê ya nehînî eşkere û belav kir. Tê de, civîna neh welatên erebî û wezîrê derve yê rejîma Sûriyê li New Yorkê û hin peywendî û hevdîtinên serok û serokwezîrên wan welatan û planeke nû ji bo dîtina çareseriyeke siyasî ji Sûriyê re eşkere kir. Li gorî wê plana bi navê La Wereqa hatiye binavkirin û bi bê danîna dema cîbicîkirina xişteya kar, Plan Serokê Urdunê Mîr Abdullah yê Duwem bi her du serokên Amerîka û Rûsya û hin serokên welatên cîhanî û erebî re gengeşe kiriye û behsa guhertina reftarên rejîma Sûriyê li ser qonaxan ne ku guhertina rejîmê dike piştî ku ew yek di salên derbasbûyî de bi ser neket û armanc ji xweşkirina peywendiyan bi rejîma Sûriyê re derxistina hemî hêzên biyanî û çekdaran ji Sûriyê ye ku ji 2011 an ve derbasî Sûriyê bûne û serbarî danpêdanê bi berjewendiyên Rûsî yên yasayî li Sûriyê. Da ku di pileya yekem de piştevaniya gelê Sûrî û dîtina çareseriyeke siyasî li gorî rasteya li ser erdê were kirin. Hevdemî liv û tevger û guhertinên siyasî û meydanî derbarê Rojavayê Kurdistan û Sûriyê têne kirin û hewlên destpêkirina qonax û rêke din ji bo çareserkirina krîza Sûriyê, çalakvan û çavdêrên Kurd dibêjin, eger danûstandinên Kurdî-Kurdî neçûn serî û yekrêziya Kurdî nehat encamdan ku tenha nîşanên wê ne diyar in û ji ber siyasetên pkk û baskê wê li Sûriyê PYD'ê, Kurd wê rastî zirareke mezin werin û mafê gelê Kurd û doza Kurdî jî dê metirsî li ser wan hebe yan jê asta destkeftinan di qonaxa bê de wê lawaz û ne li gorî hêviyên gelê Kurd be.